Binêrin hêja demê hewa baş bîtin, em li hêza pêşmergeyên parastina jîngehê ne Dihukê. Diyar e ku ev pêşmerge rabûyne bi jinavbirina du kargehên çêkirina re jî demeke ku hatine dirustkirin. Em bizanîn ev kargeh li kî ve hatine dirustkirin, rojane çend dar sotîne ev kesên ku hatine desteserkirin li ser van kargehan hejmara wan çend bûye. Digel min de Emîd Cemal Se'do heye ku Fermandeyê vê hêzê ye. Emîn Teger tu bi me bêjî ev kargeh li kî ve hatine dirustkirin, hewa çawa deng û bas li ser peyda kirin ku ev kargehên tey hewa çawa ji nav birin? Belê bi xêr bên ser çava. Yanî ya diyar e birîna darê ter hemî şêweyekî qedexe ye. Berî çend rojeka pêzanîn gehiştine me li gundê Çembahîvî yanî nêzîkî Zaxwe. Yek du kargeh yê hatîn dirustkirinê. Yê neyasayî yanî qaçax. Ev kargeh jî yê bi rabîn, bi birîna darê ter an jî xirvekirina darê ter îhtimal e ji hindek deverê dî jî darê ter yê bi temenekî gelekî mezin ez çi bêjim te nêzîkî 300 sala temenê evan darayê heye îhtimal e hîn bi çavkê kamîlê wêne jî bikin. Yanî temenê wan nêzîkî 300 salan e. Her yek ser me ku hêza Dihokê mefrezê yê di gerokê teyn bû. Evan serpêçiya ev ê li deverê tên kirin her yek ser mefrezek ji hêza Dihokê ya Pêşmergê Parastina Jîngehê hate rewanekirin bû ewî cihê ew ê ku ev serpêçiya lê hatî kirinê li gundê Çembahîvî nêzîkî Zaxo Şiyan Sê serpêçkara desteser bikin û ev serpêçkarê te jê dirabîn bi rêkê neasayî bi çêkirina rejiyê an ku kargeheka neasayî her ev hevsê serpêçkarê te hatîn desteserkirin û bo baregayê hêza Dihokê hatîn rewanekirin pêrabûn yê jê hatîn wergirtinê û hindî darê ku li wê rê jî Xirve kirîn ku rejî pê çêkin hemî ew dar jî yê hatîne rewanekirin bo baregayê hêza Dihokê li vêrê û ev kesê te jî pê rabûn yê jê hatîne wergirtin. Belê. Navê Emîdî ev kargehe çawa hatîne dirustkirin yanî şêwazê çêkirina vê rejiyê rojane texmîna çend dara dikin ku bisojin vê? Xwedê îhtimal e texmîna jimareka zor ya dara dikin. Ev kargeha he hazirkirina tankerek yanî tankerê tevê ku neftê û ewan hatkinê di wan tankera de tê çêkirinê û dara xirve dikin û darê temenê di wan mezin dikin rejî û difiroşin ewan xwaringeha evê ku pê bi rejiyê kar dikin. Mesela xwaringeh hemiyê jî pêdiviya bi rejiyê heye û hem Demê ev kargehe jî ji layê me ve ev her sê serpêçkare hatîn desteserkirin û pêrabûn jî hatîn wergirtin û bi rakirina evan her du kargeha. Nûke me her du kargeh yê rakirîn digel wan aletê ku rejî pê çêdikirîn me hem jî ji nav birîn û pêrabûn yê tund jî jî hatîn wergirtinê. Sizayê van kesan çi ye evîn ku vî şêwe yanî rabin rojane yanî eve dar birîne ji ber ku kargeh e sizayê wan dê çi bîtin? Ev xwe sizayê wan em didîn dadgehê, dadgeh sizayekî dit wan taybetî evê darê ter dibirin. Yanî sizayekî yê tund jî dinê û xerame jî dinê. Hê ji milyonekî heta heft milyona îk darê bi tenê xerame dikit. Yanî bo nimûne berî maweyeke li nêzîkî gundê Lomana yanî cihek Darê ter yê hatîn birinê û ew serpêçkar jî me yê desteser kirîn û me yê dayîn dadgehê jî ew serpêçkar em 91 milyona yê xerame kirî. Tenê bes bo birîna daristanê mesela ew. Ew cihê wî dar lê birîn hemî jê sefer kirîn. Ev e nimûneyeke ez dibêjim. Yanî ew kese berî sê çar heyvekan e. Min ihtimala dezgahê ragihandinê jî rêka hemî dezgahê ragihandinê jî da me yê dayî diyarkirinê. Ku ew serpêçkarê me hingî girtî bi 91 milyona yişlayê dadgeha Dihokê ve hatî sizadan. Belê.